Kurdên Zaza li Bakurê Kurdistanê dijîn û bi lêçeya dimilkî anko Zazakî diaxivin. Piraniya wan li bajarên wekî Amed, Dêrsim, Riha, Çêwlêk û Xarpêtê bicûbûne. Nüfusa wan bi teqezî naye zanîn lê tê texmîn kirin ku ev derdorê 4-5 milyonan e. Niha li Bakurê Kurdistanê bi navê Partiyê Şarê Zazayan. Anko Partiya Gel a Zazayan partiyekî nû tê damezrandin. Avakarên vê partiyê dibêjin armanca me balkişandina serkeşeyên çanda Zazakî ye. Zazaları bir araya getirmek amaç odur. Emda ku Zazayan bînin bahev dibin partî. Ziman û çanda Zazayan wenda dibe. Armanca me jiyandina çand û zimanê Zazayan e. Rêza me ji bo tevahiya partiyan heye. Em rikeber an jî dijminê ti partiyên din nînin. Em ê ji bo çanda Zazayan bixebitin. Biz de kendi parti olarak çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Di Dîroka Kurdistanê da serokên hinek serhildanan ji Kurdên Zazanê. Seyit Riza û Şex Saîd du şexsiyetên herî navdarên wan in. Neviyê Şex Saîd dibêje armanca partiyên wisa parçekirina Kurdan e. Valla ez baş nabînim. Bi rastî ev proja ku îro dixwazin derbasê jiyanê bikin, ev zihniyeta İttihat Terakî û şark İstihat Planı dibêjin. Di çerçeva wî da yani dixwazin vî programê işte li ber bidin ber Kurdan. Ev tiştekî yani kabul bêkirin nîne. Avakarên Partiya Gel a Zazayan dê di 28 vê mehê de civînekî li dar bixin û amedekariyan xwe temam bikin. Biryarê ku avakarên Partiya Gel a Zaza ji bo damezrandina partiyê dê hefteya pêşiya me serî li Wezareta Navxweya Tirkiye bidin. û bi wî şeklê yekem Partiya Zazayan dê dest bi xebatên xwe bike. Kemal Avcı, Rûdaw, Enqere.